Di Milûkê Didiyê de şexsiyetin hene, şexsiyetin pir muhim in û em kê hûr û ser vê şexsiyetino terkîz kin. Kesek hebî navî gende Pêxember Êlîya bî. Pêxember Êlîya leqebekî gende hebî vêr digotin Reculullah. Pêxember Êlîya bi leqebekî gende hebî ki vêr digotin nedigotin Êw Êlîya! No vêr digotin çi? Vêr digotin Reculullah. Xêra Reculullah, lenî vê şexs memsûh e, vê şexs ji qîbelê xizmetkar ê Xwedê ye, nivî gende çi bî? Nivî gende Reculullah bî. Yanî şexsî gotinê Xwedê li cem gende heye. Şexsiyetek pir muhim bî, dûroka pir muhim lîst di terîxê milet ê Îsraîl de. Pêxember Êlîya li pîşê kê sekinî? Pîşê kê sekinî? Pîşê enbiya el Baal sekinî. Xwedê pêxember Êlîya veqeton însanek wekî min û te bî. Pêxember Êlîya veqeton manê dixîlelê Êlîya ro. Êlîya qenotik bê Xwedê dixîlelê Êlîya ro şorê xwe bi miletê Îsraîl gînê. Ez dixwazim astar bêjim Êlîya vêr digotin çi? Vêr digotin Reculullah, ne bes vêr digotin Reculullah digot çi digot? Şexsiyatek vêr digotin El-Nebî El-Narî yanî agir bî. Agir bî ji hudûrî Xwedê, agir bî ji hêbetê Xwedê, agir bî yanî vê şexs hêbetek pir mezin hebî lê pîşê çavê miletê Îsraîl. Vê şexsî mucîzete çêkirine, heger gi heta sibo em ser mucîzetê vê însanî deng kin, mucîzetê xwe xelas nakin. Heyotî Êlîya întîsar tê de hebî, quwet tê de hebî, nizanî çi jî tê de hebî? Dilşikandbîn. Pir car heye em difikirin kesî îman kir di çetinbînê re derbas nabe. Êlîya, Êlîya, Reculullah, Di fetrokê re derbas bî û got ey Xudan tu emrê min bibe û ez ji vê heyat ê ser vê erdê ez tê de eyşî me ez xelas bim. Ewwel car tu ku derê ser pêxember Êlîya tu dixwînê tu di Sifir Milûk el Ewwel de îsahê de û heftê ayet yek di ser pêxember Êlîya tu dibînê. Okey Milûk el Ewwel îsahê de û heftê ayet yek ewwel car tu ser pêxember Êlîya tu dibînê. Fetrano di heyatî me de derbas dibe şeytan me bi tonokê xerîb muharebe dike. Êlîya li pîşê 400, 500 enbiya el Baal sakinî û şûrê Xwedê bi tarîqa ku mekin li pîşê gêndiyo deng kir. Fetrok di heyotî Êlîya de hat pîşê jinkekê şirîr çi kir? Revî. Reculullah! Reculullah! Bes paşê Xwedêkê tişt pir mezin li ber Êlîya Baal mand. Wextê Xwedê bi Êlîya re got, Êlîya tu li vir çi dikî? Xêre tu ne li cî, tu li nav milet e. Xêre tu ji Pîşê rûçkî Îzabê reviya wî zanin got çi? Got ez tenkê mome, ez ji xwesê te îbadet dikin, pêxemberit te ez tenkê mome. Û me zebîhê te ciyê qurban gî xero kir. Û nako Îzabêl dixwazê min bikuje. Bi mucered Êlîya çavê xwe ser xizmetê xwe rakir, ser dawê xwe rakir. Bi mucered Êlîya çavê xwe ser Xwedê rakir, tu zanî çi kir? Hindo bî. Hindo bî û ne bes hindo bî, mirin ji xwe re xwest. Lê Xweda ne dixwazim bimirim. 7000 însan hebî ku bê gêndiya ji Baal re daneketibî. 7000 kes hebî dibêje len tenhenî rukebehum lîl Baal. Êlîya difikirî ez tenê mame. Bes Xwedê vêr got no Êlîya tu ne bi tenê ye. Madem çavê te hatin ser wed'î te, tu dûr xwe difikirê, eceb kîkê bi min re hûri bike, eceb kîkê min hîmayet ke, kîkê min mehfeze dike. Ez dixwazim ez te re bêjim hîn 7000 însan heye ku bêgin di ji Baal re daneketî û dilêgin di bi min re ne. Ez dixwazim ez te re bêjim quwet ê ji hindir Êlîye derdiket, quwetê li mêkirin heva ne ji cem Êlîye bî, bes cem kê bî? Ji cem Xwedê bî. Ji ber wê quwetê sala, quwetê li mêkirin wextê em li kinîseyê destê xwe ano re dikin heva ne li enî ez hemûdê me û li enî min xwendiye û li enî ez ji mêj li kinîseyê me no no. Hûn zanin vê quwet ji kê tê? Vê quwet ji Xwedî me tê. Bes. Ez dixwazim ez te bêjim wextê Êlîya li ser nefsê xwe terkîz kir, îhbat bî. Û ez zanim naka vê fetrê çiqas ji me îhbat hene û exes bawermendê Mesîh. Ez zanim çiqas xizmetkar hene îhbat bîne. Uff. Sor dil dil bîne bûz. Min zanin bî sebeb çi? Eceb em kê ço bûn. Eceb em kê ço bûn. Îro ez dixwazim ez te re bêjim bi hezaro bi navê te heye hîn xizmet navê Mesîh dikin. Û li ser lingê xwe ne, çavê xwe li ser melekût e. Her caran em difikirin heger ge ez herim eceb ekê çi bibe? Xwedê dibê hîn 7000 xizmetkar li ser erdê heye û dilî xwe li ser melekût e tiştik nabe. Êlîya, milo çavê te li ser min bê, hev melekût ê min e, hev xizmet ê min e, hev rîselê ê min e. Û vê mizgîna ji her kesekî xizmetkar gi kurd dibe, ereb dibe, kî dibe. Her caran em difikirin heger ge ez herim xizmetkar xelos bî, kinîse xelos bî, eceb kinîse ki çi bê. Ez dixwazim ez te re bêjim hev xizmet ê Xwedê ye. Heger ge tu difikirê tu bi tenê moya Xwedê hîro bi te re dibêje 7000 Xizmetkar heye dilêgên dil ser melekût in û len tenhenî rukebehum lîl Baal. Piştî Êlîya, Elîşa, 60 sal. 60 sal pêxemberê Xwedê bî. Kesekî ji ber çêlo Xwedê navekî ecer dayê lê no Raculullah. Çiqas perê te hebe, çiqas ritbê te mezin bê, xelkê ser te bê wela filan zengîn e, filan perê xwe hene. Bes la yumkin kesek bi perê xwe, la yumkin kesek bi fehmûnbînê xwe, la yumkin kesek bi zêrê xwe tu vê leqa bikirê Raculullah. Tesmiyê Raculullah ji tesmiyê reîsekî mekintir e. Nu'man Suryanî bi eskerê xwe, bi ritbê xwe bin hot ku derê? Hot cem Elîşa. Enî çiqas gerî û lefî, gerî û lefî kesekî gêndi nikonî çê bikiro xêrî kê? Xêrî Raculullah. Elîşa Êlîya îhtîram kir. Di lê gêndi li ser Êlîya bî, li ser xizmetê gêndi bî. Vê ro bî. Texeyel kin, texeyel kin çiqas eşxas bi Elîşa re digotin, Lo hevo cî te ye, hevo xizmetê te, tu avê li destê Êlîya kî. Lo hegirê Êlîya mansebê birîna caqîyî te neket û tu çiqo ehmaq a. Caqîyî te neket û xelkî ser hêvê, tu avê li destê Êlîya dikî. Lo xelkê xwe de biron, xelkê tamarê xwe berdin erdê, tu avê li destê Êlîya dikî. Elîşa bi pê Êlîya ket manê Xwedê.